Tarîxî civakî zaneyên musulman de ew babete hatiye qebûlkirin ji hin layên musulman ve. A dibê îhtîmala ew mecmûe esta hazir nebin li di ew qirne de wûcûdî wan nebe ya hebe nazanim bes di rabirdû de mu'tezîle piştgirtî ew babete kirine. Me wek sunnî me guneh girê didin bi nesî Quran û hedîfê Pêxember eleyhî selatû weselam. Bo ew yek dikin di li gorî fikr û îman û bahweriyê me wek sunnî em guneh girê didin bi ayîn ve. Xaricî ayîn dimênê mewzûî qanûnî û neqanûnî, baş û xirab, çak û neciwak, ciwan e yan neciwan e, eyb e yan ne eyb e, ew vêce komelgeh yan destûr yan qanûn wan desta Tişta destnîşan dike ema katê ku dibêjê guneh, guneh ewa mewzûekî girêdayî bi ayîn ve. Ewa nuqteyê yekem. Nuqteyê duwem me di mangê Remezan de me natwanin bêjin xelkê bibine melaîket. Yanî rast e me hewl didin ku gunehî nemênê, hewl didin kêmî bikin, lakin ber mirov tebîî bê jî normal bê xetaî, gunehî beşeke ji tebîetî însan. Hedîfî Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Kullu bnu Ademe xetta we xeyrul xettaîne tewwabûn. Her însanek madam ne pêxemberekî xwe ye, pêxember tenê ê ku mesûm in tûşî guneha nabin. Madam tu ne pêxemberî xwe yî, her însanek qabil e ku tûşî guneha bibe lê ew kesê baş, kesê çak ew e, ew ê ku ku Seydayê Mela Casim fermûyî ku zû ji ew xeta ew ji ew guneha vegerê. Evan xalî duwem. Xalî siyem guneh. Ê biçûk û ê gewre hene, yanî jî ê elenî hene, yanî em bêjin gunehên veşartî û gunehên hişkere hene. Gunehê veşartî ew jî bi du jûran e. Her gunehê emelî ye, praktîk e lê ne hişkere ye darî xelk, yan jî gunehekî heye qelbî ye, daxilî ye, ew jî gunehekî mîna riya mesela nimûne. Mîna riya ew gunehekî qelbî ye, daxilî ye. Yanî be xwe to ye tena. Yanî tu karekî dikê, emelekî dikê, tê hin kesa şirîk dikê bo ez zan dikim wê babetekî me derbas bibe di ew mewzûê me de Remezan û sosyal medya de. Ez zan dikim eger em em dikarin behsî ew nuqte bikin. Yanî te rojî digirê, rojîgirtin gerek nêtê te sadiq bê, xalis bê bo Rebbul Alemîn. Lakin tu ji bo xelk jî bo diyar kirê wela mamoste Casim yan Murşid yan Doktor Xanî wela wan mirov wekî piya wekî li mizgewt danîştiwe û li mêj dikê û maşallah îmandar e. Ewa gunehek e. Lê ew gunehekî ne hişkere ye, lakin ne pişt perde ye jî, daxiliyet qelb de. Ew jî îtîbar dibe gunehekî veşartî û gunehê hişkere û bêguman ew kes gunehê ku li ber çav tê kirin. Ew pirsî ku min ji mamosteyê xwe kir Doktor Xanî aya kûjan me bitwanin bêjin siviktir e? Rastî zor zehmet e mirov bêjê ev e zehmettir e. Her du jî xeteriyê xwe hene. Gunehê veşartî Heye însan ji xeletê nevegerênê. Yanî ji ber ku gunehekî veşartiye, dibê ku teayuşî jiyanî li gel ew guneha bike, berdewam dû ew guneha de bimênê heta derecekê qîmetê ew guneh nema nas dike. Ji ber wê yekê ew hedîfî ku Seydayê Mela Casim anî ziman demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje rojê qiyamet hin qewmîn tên xudanî emalî çak in, xudanî xêr û xeyratan e, Mîna çiyayê Tuhame ne, mîna çiyayekî zor gewre ne, emelî salih heye. Roja qiyametê ewqa emelî salih ber telef diçê, ber ba diçê, bê qîmet diçê. Sebeb, ji ber ku katê ku di dikevine xelwetê de, pişt perde de ew meselî heramî bi kar tênin. Fe tu natwanê bêjî wela ewa siviktir e, ji ber ku metirsî ew e ku ew însan nevegerê, ew însan tobe neke, ew însan ji ew xeta teracuh neke. Miqabilî wêna Gunhê hişkere jî ew jî zor xeteriyê wê xwe heye. Ji ber ku xeteriya wê na sivkayiyê di çavê xelkê de çêdike bo guneh seyda. Ew nuqtekî zor girîng e we di ew hişkerbûn de jî ne lazim e teemudî bê yanî. Yani ne lazim e werê hişkere darî xelk teemudî bikê. Car heye însan gunehekî dike veşartî pişt perde. Lê tê ew perde radike. Ew hedîsê ku Seydayê Mela Casim anî ziman destpêkê wê ne berdewamîkî wê heye. Katî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Kullu ummetî muafa illel mucahirîn. Hemû ummeta min Xwedê Teala înşeallah gunhê wana efû dike illa ew kesê ku hişkere dikin. Eshabê Pêxember mana ecême ya Resûlê Xwedê awa kî ye ew kesê bêheya yanî rabê darî xelk gunehekî hişkere bike wa tiştekî ne normal e. Ewa kî ye? Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje miroveke, piyaweke bi şev gunehekî dike. Xway gewre wî star dike, perdê star deynê ser. Beyanî dirabê ew perdê star ser xwe radike, dibê dihînî min çûbûm filan cih, filan dever, filan kar, filan xebatî min kiriye. Xway gewre te stare kiriye, te hatiye keşfî starî Xwedê Teala ser xwe dike. El-raculu yef'alu l-ma'siyete leylen feyebîtu yesturuhullah feyusbihu yekşifu sitrallahi anh. Beyanî dirabê ew starî xwe li ser xwe radike. Ji bo ew yek rastî me di peyam bikim yanî xal xal. Guneha nekin. Lê şiyar bin, win beşer in, win însan in, win qabil in ku tûşî guneha bibin. Eger win tûşî guneha bibin, şiyar bin ku win zû li Xwayî Gewre jî vegerin. Xalê siyem, Aya însanekî dî, min dît û kete tûşî gunehekî bû, tûşî xirabiyekê bû, min werim keşfî ew sitre bikim wekî ew sualî ku te kir yan jî ew hadîseyî ku li Bernameyê derûnî hatibû gotin. Nefsî ew mewzûa wekî sual hatiye cem Hezretê Îmamî Omer kurê Xetab. Hatiye piyawekî hatiye gotiye ya îmam zelamekî hatiye keçê min dixwazê. We keçê min di qedîm de tûşî musîbetekî bû, tûşî belaekî eynî ew belaî got behs bike. Min çi bikim, min çawa bikim, min hişkere bikim, bidime diyarkirin ew keçê min tûşî ew musîbet bûwe. Îmamî Omer gotiye tê wêna bidê yanî tê wêna bidê şûkirin, zewackirin wekî keçekî efîfe, wekî keçekî ku bê guneh û aye ku min bihîst ku te ew hetka sitra ew keça biriye min te hed dikim yanî min te uqûbet dikim. Nabê mirov ew perdî stara li ser ew guneha rake. Dînê Îslamê hatiye avakirin bo ew stara şermiya civakê neçê. Hedîsekî dî heye. Cemaet Hemid nasê Musulman tev nas dikin Maizê Eslemî katî ku hatiye cem Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye ya Resûlê Xwedê min tûşî zina zina bûme. Pêxember aleyhî selatû weselam hedîse dû dirêjî hev em herim dawiya ku bo me pêwîst e. Pêxember gotiye aya belkî te nekiribê paşî gotiye ebî sahîbîkum cunne piyawekî şêt e gotiye na wele ya Resûlê Xwedê durist e gotiye hebîhî sukr belkî serxweşî bûye gotiye na wele mirovekî taze ye gotiye her nexwe û tethîra wî na bikin. Paşî ku tewa bû mesele, biraderî Maiz hatiye, navî xwe Hûzal e. Hûzal el-Eslemî hatiye cem Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye ya Resûlê Xwedê min bûm ha, min bûm min hişt ku Maizî werî defte werî îtîrafî bike yanî min min ew dehfî da, min ew piştevan bûm ku werê li defte ya Resûlê Xwedê û Maizî îtîrafî kir. Pêxember aleyhî selatû weselam negot aferim piyawekî maşallah îmandarî qebûl nekir ku gunehekî li nav civakî musulman çi. Pêxemberî bersîv daye gotiye Hella setertehu bithewbik, ma tu netwanîbû perdekî, şalekî, tiştekî li ser ew guneha bikî û tu nehêlî ku ew mewzûa keşf bê. Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsê xwe yê mubarek de dibêjê, Men setera muslimen, ew kesê ku bibîne ku kesekî tûşî gunehekî bibê, bitwanê ku stareyê li ew guneha bikî, seterahullahu yewmel qiyame, roja qiyametê muqabilî cezaî ew fi'lîha ku stare kiriye, Xwayî gewre jî rojî qiyamet ew stara dike. Lê yek nuqte nuqte bêjim. Ema behs dikin ew gunehê ku tesîrî xwe, bandorî xwe li civak û li komelgeh û dewlet nîne. Yanî musîbetek însan tûşî gunehekî bûwe, ew gunehê hana tesîrî bo şexsî heye. Stare bikin. Çiqa ew gunehe jî gewre bê stare bikin. Lakin erêne gunehên hene bandora xwe li dewlet bike. Yanî însanekî cehş hebe, însanekî xayînî dewlet hebe. Min stare bikim? Na min stare nakim. Ewa pêwîst e tê keşfî bike, herê bidê diyarkirin bo xatirê ew mualece bê kirî. Yanî nebe wela ewa guneh muqabilî guneh û stare bike wela stare bike. Na em e behsî gunehîkî dikin ew gunehî ku îrtîbatî xwe yî ferdî heye ewî stare bike. Lakin ew gunehî ku musîbet û belaekî li ser komelgeh û civak tênê ewa pêwîst e ku tu keşfî bike û amanet e ku tu keşfî bike ji ber ku tu mirovekî mutemen bê. Di eynî kat de jî hişkerbûna bela guneh di nav civakê de ayetî Qur'ana pîroz dibêje innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû lehum ezabun elîmun fid-dunya wel-axire. Ew kesê ku hez lê dikin ku xirabî, nebaşî, neçakî di nav komelgeh de bê belakirin, ew kesê hana Xudanê uqûbekî ne hem di dunya û hem axret de.